Temaşevanê hêja Serokê Giştî yê HUDA Parê Muhterem Îshak Saglam di derbarê rojeva hundur û dervê welêt de mijarên muhîm, beyanên muhîm parvekir mêwana destxeberê xwe bikin. Serokê Giştî yê HUDA Parê Îshak Saglam di derbarê rojeva hundur de li ser mijarên muhîm sekinî saglam di derheqê pirsgirêkên sîstema perwerdehî de axifî û got divê di navbera muqadesat û nirxên me û perwerdehî û hînkarîyê de sulh hebe, aşîtî hebe. Li gor hevûdu bin lazim e saglam li ser pirsgirêkên nexweşxaneyan jî sekinî û îfade kir ji ber van pirsgirêkan xelk êdî wek bi mecbûrî diçin nexweşxaneyên taybet û xusûsî. Süreç tehlikeli bir noktaya evrilmiştir. Serokê Giştî HUDA Parê Îshak Saglam derheqê rojeva hundur de li ser mijarên muhîm û girîng sekinî. Saglam rexne jî li îktidarê kir. Saglam îfade kir di nav van pirsgirêkên Tirkiyeyê de meselaya herî muhîm sîstema perwerdehîyê ye û got ev sîstem wek kirin singê navkayê. Heta na ev sîstem bi rêk û pêk nehatî sazkirin. En başta sayı ne demektir? Saglam îfade kir sedema vê yekê jî fikr û ramanên felsefeyî ye. Bi tanzîmatê re teqlîdkariya materyalîzm û sekûlerizmê ketî rewacê. Sîstema ku li ser vê yekê hatî înşa kirin. Dijminatiya bi nirx û hêjaya civakê re neslek bi çand û kultura xwe re xerî mezin bûye. Ger sîstemek bi ehlaq nê saz kirin. Wê însanên baş jî mezin nê perwerdeh kirin û mezin kirin. Ve giderek daha çok can alıyor. Saglam li ser gotinên Serokkomar Erdogan perwerdehî rexne kirû bû jî sekinî û got. Ji ber ku Serokkomar li serî îcrayê divê ji vê sîstemê re nebe gilîdar. Ji ber ku fikr û ramanên dewletê ne li gor nirx, çand û kultura civakê binga van pirsgirêkan teşkîl dike. Saglam wiha pê diçû. Sîstema perwerdehî divê ji serî heta binî bê lêkolîn kirin û rexnekirin, bê pirsyarkirin. Divê sîstema perwerdehîya me ji bin tesîra perwerdehîya Fransayê bê derxistin. Yan jî em ê pêvajoya xwe bi destê xwe tune bikin. Saglam di beyana xwe de li ser pirsgirêkên nexweşiyan jî sekinî û wiha beyana xwe zêde kir. Piştî şewbê dest pê kir û gelek polîklînîkên nexweşxaneyan xizmetê nadin. Nexweşxaneyên diranên dewletê bi piranî xizmetê nadin. Ji ber vê yekê jî mudeta îlacên van nexweşiyan jî derbas dibin û van îlaca tên avêtin çopê. Saglam di berdewamiya axaftina xwe de îfade kir. Nexweşên ku beriya şewba koronayê di nexweşxaneyên dewletê de tedawî didîtin. Aniha berê wan danin nexweşxaneyên taybet. Bi vê awayê xelk mecbûrî manin ku biçin van nexweşxaneyên taybet û xusûsî. Saglam wiha dawî li beyana xwe anî. Ev yek her wiha barekî dide ser pişta welatiyan. Ger welatiyekî bi pereyê askerî maîşeta xwe dike û biçî nexweşxaneyek taybet wê heta çend meha ancaq were ser xwe. Lewra gelek li van deran gelek pere ji nexweşan tên girtin. Halwîkî nexweşiya vîrusa koronayê hem li nexweşxaneyên dewletê hem jî li nexweşxaneyên taybet wek hev bela dibe. Divê nexweşxaneyên dewletê wek acîl ji bo nexweşiyên din jî polîklînîka ve bikin.